Baş xwendekarên hêja, ez bi hêvî me ku hûn baş bin. Xwendekarên delal di waneya min î çû de em ser pergala piştgirî û tevgerê miştexilîn. Cem me hebûn hin lebet piştgiriya laşê me dikirin û hinek jî ji mer tevgela laşê me pêk tanîn. Îro me tê kevin pergalek me yî nih de em jê dibêjin pergala sinirî. Berê em tê kevin pergala xwe yî sinir de ji xwe me digo destpêkê ez bêjim wextê ku laşê zindiyekî çê dibe me digo destpêkê ji şane li cem me hebûn. Ev şanana gelek dihatin cem hevdû ji mir tevin çê dikirin. Gelek tevin dihatin cem hevdû lebet çê dikirin, lebet dihatin cem hev ji mir pergal çê dikirin, piştre ev pergalana ji mir laşê zindî çê dikir. Berê gostê kevim waneya xwe nîpergala sinirî di destpêkê ez ê ji ser tevna sinirî biştexilim. Yanî tevna sinirî li cem me dibin du beş. Li cem me tevin ez dibêjim ji şaneyan pêk tên. Li cem me tevnên sinirî ji du cûreyên şaneyan pêk tên. Tevnên şaneyên sinirî û şaneyên pişt girtî. Şaneyên sinirî û şaneyên piştgirtî ye. Her yek çi karê wa ye. Şaneyên sinirî ez bêjim agahiyan cem me radigihînin di riya sinira re, radigihînin navenda vêhesînê di mejî de û mejî jî va agahiyan bersivdayînê ji war dide, vedigerîne masûlkeyan ji bo ku masûlkeyên me bi tevgerê virabin. Şaneyên piştgiriyê ji xwe şaneyên piştgiriyê ji navê wê xuya ye piştgiriyê dikin. Yani ez bêjim piştgiriya laş dikin. Du cûreyê walce me hene em bêjin mejiyê kelana mejînî û kelanên şiwan. Evane her du cûreyên ji cûreyên şaneyên piştgiriyê ne. Ana me binerin xweşikayî bêkarê wa çi ye? Piştgiriya cem e, piştgiriya laş dikin. Li vê dekê li cem me şanak sinirî heye. Em ê binerin ji xwe di laşê me de şana a herî mezinî di laşê me de şana sinirî ye. Him ev şane hişyar dibe û him jî hişyariya radigihîne lebetan. Ta ku lebetên me bi tevgerê virabin. Li vê dekê li cem me şana sinirî heye. Em ê ana binerin bê pêkhateyên şaneya sinirî li cem me çi ye. Destpêkê Em ev vêyar dibêjin dendrites. Ev dendrites karê wê çi ye? Ev şax in. Ev şaxên, ev şaxana ji kwê dekê çê dibin? Li vê dekê li cem me ev ez jê dibêjim gewdeya şaneyê. Di gewdeya şaneyê ji tovik û sîtoblasma pêk tê. Li vê dekê dema ku sîtoblasma ji xwe wek rûnekî yê di şaneyê de sîtoblasma tev digere. Dema ku sîtoblasma tev digere ev dendrêtis jê çêdibe. Yanî ez bêjim berdewamiya sîtoblasma dihêle ku ji mer dendrêtis çêbibe. Dema ku sîtoblasma diherike ev dendrêtiş ji mer çêdibin. Karê vê dendrêtişê çi ye? Dema ku hişyarî li cem min çêdibe, destpêkê ez bêjim destê min giha tiştekî germ, ez bêjim debûzek destê min dirabû, destê min elmuhim bêhesînek li cem min çêbû. Çi li cem min çêdibe? Ev bêhesînên hanê ji mer çi dike? Dendrêt çi wa dike? Destpêkê wa pêşwazî dike. Wa pêşwazî dike ta ku diriya gewdeya şaneyê re wara wa bîne kwê deke ev ya em jêr dibêjin lîfa şaneyê. Lîfa şaneyê. Destpêkê li cemê pêkhateyên şaneya sinêr me got dendrêtis a ku pêşwaziya hişyariyan dike, li cem me gewdeya şanê heye a ku ji tovik û sîtoblasma pêk tê hişyariya ji dendrêtisê ber bi lîfa şaneyê ev dikişîne, li cem me li vê dekê lîfa şaneyê heye. Lîfa şaneyê ez bi lîfa şaneyê di dawiya lîfa şaneyê de li cem me dîsa dendrêtis ji cem me çêdibe. Dîsa ez bêjim şax li dawiya wê hene. Çi karê va şaxayê hişyariyê ji vê şaneyê wê ragihînin şaneyekê din? Ez dibêjim di laşê me de, di laşê zindiya de ez dibêjim bi hezarê şaneya li cem me hene. Li vê dekê ev şaneyek û şaneyek din li cem me heye, wêk din li cem me heye. Dema ku hişyarî çêdibe wê hişyarî bigihîne şaneyên me hemûka. Yanî şaneyên me ê laşê me wê heme hişyar bibin. Ji ber vê yekê ev şaxana hişyariyê, lîfa şaneyê dawiya wê di şax hene, ev şaxana hişyariyê şaneyekê. radigihînin şaneyekê din. Li cem me ev lîfa şaneyê dibe ku bi şane dibe ku kelana mejînî yan jî bi kelana şiwan dorpêçkirî be. Kelana mejînî û kelana şiwan çi ne? Ana me got, me got cûreyek ji cûreyên şaneyên piştgiriyê ne. Cûreyek ji cûreyê şaneyên piştgirtiyê ne. Li vê dekê li cem me çi dike? Vê lîfa şaneyê dorpêç dike. Ji ber ku wê biparêze, ji ber ku piştgiriyê bide yê dê. Ev lîfa şaneyê dibe ku bi kelanekê dorpêçkirî be û dibe ku bi her du kelana jî dorpêçkirî be û carna jî di cihê navendî de ez bêjim piştgirî jê re ne lazim be, bi her du kelana jî wê ne dorpêçkirî be. Yanî li cem e ev lîfa şaneyê ya bi kelanekê ya bi her du kelanan yan jî dibe ku ne bi kelanekê jî dorpêçkirî be. Ev jî li cemê lîfa şaneyê bû. Di vê dekê de em tevna a sinirî em dawî dikin. Me got tevna a yan jî şana sinirî şaneya herî mezin di laşê me de ye. Pêkhateyên wê ji dendrêtis, gewdeyê şaneyê û lîfa şaneyê bêk tê. Em bên ana pergala xwe yî sinir. Pergala me yî sinir em ê ji du beşa pêk tê. Navendî û belav bûye. Waneya min ê îro li ser a navendiyê. Ez bêjim cihê ku di navendê de bin yan jî tiştê ku di navendê de bin. Ê belavbûyî ji navê wa xuyayî. Belavî laş hemikî dibe. Lê ê navendî ê nixumandî ne. Ê di navendê de ne. Pergala sinirî ji min re çi dike? Kontrolkirinê li hemû bûyer û lebetên ku di hundirê laşê min de dike. Yanî çi lebet di laşê min de hebin, çi bûyerên ku di hundirê laşê min de çêbibe, kî kontrolkirina wan dike? Pergala me yî sinir. Çima? Em ê ana bêjin. Em ê ana beşê wê bêjin, em ê nas bikin wê çilo kontrolkirinê li va lebetên me û bûyerên ku di hundirê laşê me de çêdibe dike. Him jî bersivdayînê ji bandoriyên derve dike. Yani ez bêjim dema ku tiştek destê min diradibe ev bandorek li derve cem min çêdibe çi dike wê di riya sinira re dirikwe di ri navenda bêhesînê a ku di mejî de. Mejî ji min re çi dike? Bersivdayînê ji vî tiştî re dike. Em bên beşên pergala xwe yê sinir a navendî. Destpêkê mejî. Li vê dekê li wêneyê binerin, wêneya me yê a mejî ye. Mejî li cem me ji xwe dibe du felqa, aliyê çepê û aliyê rastê. Mejî navenda çi ye? Navenda bêhesînê ye û tevgerê min ê xwestekê. Yanî çi bêhesîn li cem min çêbibe ji mejî derdikeve. Çi ez bêjim tevgerê min ê xwestekî, ez xwesteka xwe dikim, ji mir ji kwêdekê tê, ji mejî tê. Di mejî de sê terik hene. Ji xwe ez bêjim mejî dabeşî du beşa dibe, çep û rast. Her beşek jê sê terik têd hene. Em jê re dibêjin terika Ronaldoyê, terika Silfiyosê û terika a binî de a piştê, aliyê piştê ve ye. Ev her sî terik hûn dibînin mejî dabeşî çar felikan dike. Yek, du, sê, çar. Her sî terikê li cem e. Ev her ez ez bêjim ev her felqak serî ha. Yanî her felqakê de sê terik û çar felik tê de ne. Di aliyê din jî de sê terik hene û çar felik hene. Li vê dekê li cem me ev hersî terkana mejî dabeşî çar felikan dikin. Felika dîwarî, felika enî, felika cênikî û felika patikî. Mejiyê me wek ez bêjim dabeşkirî ye. Her ez bêjim beşek jê bi karekî vira dibe. Yanî ez bêjim meselen li cem me dîtin ne heme mejiyê me bi karê dîtinê vira dibin. Na, li vê dikê wê tevlihevî li cem min çêbibe. Ji ber vê yekê mejiyê me dabeşkirî ye. Her aliyek jê bi karekî vira dibe. Ez bêm felika a dîwarî. Dema ku li cem min bêhesîn çêdibe, ez tiştekî dihisim, li cem min ev ev aliyê me jî felika dîwarî bi vî karî radibe. Ez bêm felika eniyê. Nêzîkî, ez bêjim eniyê, felika enî bi çi karî vira dibe? Bi karê dîtinê vira dibe. Yanî sinirê ku ji çav derdikevin dirin vê felika eniyê. Çi bê, çi li cem min çê bibe dirin felika a enî ji bo ku ez meselen ez bibînim. Felika cênikî, felika cênikî li cem min çi dike? cem bihîstin. Yani dema ku ez dengekî guhdar dikim, ez rasten xwe diftilim. Li vê dekê felika cênikî bi vî karî vira dibe û him jî bi karê çêj kirinê jî vira dibe. Bi karê bihîstin û çêj kirinê jî vira dibe. Li cem me terka a patikî jî bi karê me yî a tevgerê radibe. Yani çi tevgera goş min derdikeve ji vê felikê. Li vê dekê li cem me ev me jî dabeşî çar felikan dibin di riya sê terkar in. Li cem me senga me jî 1300 heta 1400 gramî ye. Bînin yanî sengeke ne gelê ne biçûçik e, sengeke gelekî mezin e lê em vê senga wê jî em nahisin ji ber ku ez bêjim rûnek di mejî de heye nahêle ku em bi senga mejî bihisin. Ev li cem me mejî bû. Em herin mejîçik. Ev mejîçik e. Li cem me mejîçik karê mejîçikê çi ye? Mejîçik anakî ez bînim ez ser xwe sekinî me. Yan jî wextê ez dimeşim ez bi awayekî xweşik dimeşim. Kî bi vî karî vira dibe? Mejîçik. Yanî mejîçik ew hevsengiya laş dike di dema sekinê de û di dema tevgerê de. Yanî dema ku ez dimeşim ez xwar nameşim û dema ku disekinim jî ez bi awayekî tendurist ez rast disekinim. Kî bi vî karî vira dibe? Mejîçik. Mejîçik ji em bêjin beşê mejîçik ji du felikên patikî û felikek kurmikî pêk tê. Mejîçik hûn dibînin felika wê yê kurmikî wek ez bêjim bazina ye ji ber vê yekê dema ku em lê dinerin em dibînin ku dabeşî hin xelxeloka bûye. Ma tu cem bû karê mejîçik çi bû? Hevsengiya laş di dema sekin û tevgerê de. Mejîçik bi vê karê vira dibe. Mejiyê stûyî ev mejiyê stûyî ye. Wek kovikekê spî ye. Mejiyê stûyî em jir dibêjin. Mejiyê stûyî Ez bêjim beşa wê yî jor di qapaxa serî de bi cih dibe. Yanî dikeve nava qapaxa serî de. Beşê wê yî binî dikeve an em bêjin derzika me yî piştê heye ew derzika piştê me got ji 33 movika pêk tê. Beşê wê yî binî dikeve coya a movikê de. Keve coya movikê de em bêjin beşê wê yî jor di qapaxa serî de bi cih dibe û ê nêvî ê binî li kwêdekê li cem me keve coya movikê de û him jî bi derzika piştê ve girê dayîne. Ev mejiyê stûyî bû. Em bên mejiyê derzika piştê li cem derzika piştê hebû 33 Movik li ser hevdu rêz dibûn ji mir derzika piştê pêk tanî. Di hundirê wê de mejiyê derzika piştê heye. Mejiyê derzika piştê ez bêjim ceme vî awayî bûn ji xwe bêne ez bêjim navbera her her movika ku movikek din jî wek bazinek kirkirokî hebû. Ew bazinê kirkirokî nahêli ku movik bi hevdu ve bên xurandin. Li vê dekê li cemê di mejiyê derzika piştê de yan jî ji van movikan 31 şax derdikevin. 31 şax ji mejiyên derzika piştî derdikevin belavî laşê me dibin. Her sinirek ji wan bi karekî vira dibin. Ez bêjim ê tên dest bi karê meselen Karê go dest pê radibe radibin. Ê go dirin nig, ê go dirin çav. Her sinirek ji van ev 31 şaxên ku jê derketîne belavî laş bûne her yek bi karekî radibe. Dema ku ez bêjim yek bê rawistandin karê wê wê sinirê tenê tê rawistandin. Yani ez bêjim ne her 31 şaxê ku li cem me tê rawistandin. Na Tenê a ku tê ez bêjim hatiye rawistandin tenê karê wê yanî ez bêjim ê hatiye destê me nema têlê meselen destê me biherike yan jî tevger bike. Ev mejiyê ceme mejiyê stûyê bû. Li ceme heybera gewr û heybera spî du mejî heye. Li vê dekê ceme wextê dema dema min got şaneya sinirî ji gewdeyê ji gewdeyê şaneyê tê di gewdeyê şaneyê ew a got rengê gewr şimer dide mejî û lîfa şaneyê rengê spî şimer dide. Me jî. Li vê dekê cem me heybera spî û heybera gewr. Heybera gewr ji çi pêk tê? Ji gewdeya şaneyê û lîfên şaneyên ê bê kelana mejînî û kelana şiwan. Li vê dekê li cem me dema ku ez bêjim ev mejî li cem min e. Heybera gewr di mejî. û mejîçik di navendî ye. Yanî wextê ku em bêjin em bên mejî dabeş bikin, em li nîva wê binerin, çil cem me çêdibe, di nêvî de rengê wê spî ye. A mejî û mejîçik. Lê heybera gewr çi dikiş wa? Wa dorpêç dike. Heybera gewr ez bêjim mejî dorpêç dike û mejîçikî jî dorpêç dike. Berova jî heybera spî. Heybera spî ji lîfa şaneyên pêk tê, agorengê spî dide. Ji heybera spî li cem me cuda ye. Heybe eveya a spî ye. Di mejî û mejîçik de navendî ye û mejiyê stûyî û mejiyê derzika piştê wa dorpêç dike. Heybera spî ez bêjim cê cuda ye. Heybera gewr di mejiyê stûyî û mejiyê derzika piştê de navendî ye. Û di mejî û mejîçik de wa dorpêç dike. Ez vêna dubare bikim, cudahî di navbera heybera gewr û heybera spî de. Heybera spî di mejî û mejîçik de navendî ye û mejiyê stûyî û mejiyê derzika piştê dorpêç dike. Heybera gewr di mejiyê stûyî û mejiyê derzika piştê de navendî ye û mejî û mejîçik wan dorpêç dike. Ji xwe me got deme kelana şiwan û kelana mejînî jî me got her du cûreyên ji şaneyên ê piştgiriyê ne, ew a got piştgiriya lîfa şaneyê li cem me dike wek rûnekî ye li cem me ew şaneyana şaneya şiwan belav dikeve kwê dekê de şaneyên şiwan belav dibin. Yanî cûreyên şaneyên piştgirtiyên lê belavî laş dibin. Ji ber vê yekê em dibêjin dikevin pergala me yî sinir a belavbûyî de. Lê her du jî cûreyek ji cûreyên şaneyên piştgirtiyê ne ku piştgiriyê didin lîfa şaneyê. Ev beşê me yî pergala sinirî bû, mejî, mejîçik, mejiyê stûyî û mejiyê derzika piştê. Ji xwe me got mejî li cem me sê terik hebûn, ew her sê terik wan dabeşî çar felika dikirin. Me got her felikek jî bi karekî radibe. Li vê dekê xwendekarên delal em pergala xwe yê sinir a navendî bi dawî dikin. Cem me a belavbûyî ma di waneya xwe nîvê de em ê berdewam bikin. Heta waneya bê hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.